هێزên koalisyona navnetewî li dijî Daişê got Amerîka pêşengiya wê dike ev çend rojin liv û tevgera xwe li Bakurê Minbicê zêde kiriye. Hevrêziyeke pir mezin di navbera wan û hêzên taybet ji alîkî û meclisa li Minbicê ya leşkerî heye. Hevrêzî û hebûna van hêzan li ber çemê Sacûrê baş diyar dibe. Çimkû got ev çem xeta sînor e ya di navbera hêzên koalisyona navnetewî û meclisa leşkerî ya Minbicê ji alîkî û li alîkî din grûpên Mertala Feratê yên girêdayî dewleta Tirk ve. Li gorî fermandarên leşkerî yên vê xeta sînor got ji me re dan xuyanêkirin got xalên nû yên çavdêriyê wê werin avakirin. Nemaze piştî gefên dewleta Tirkiyayê got ew ê derbasî Minbicê bibin. Cîgerê fermandar hêgiştiyê meclisa Minbicê a leşkerî Necim Mihemed ji dengê Amerîka re teqez kir got hevrêziyeka xurt li ser asteke pir bilind li gel hêzên koalisyona navnetewî heye û ew ê herêmê ji hemû gifan biparêzin. أوضاع منبج حاليا ما بيننا مستقرة تماما يعني. روش لمنبجê aram e. Têkiliya meclisa leşkeriya Minbicê û hêzên ewlekariya hindirîn û koalisyonê di asteke pir xurde ye. Di dema dawî de jî şêwermendê Wezareta Derveyê Amerîka serdana Minbicê kir. Ji bo daxuyaniyên dewletên dinên ziyanê ji Minbicê re dixwazin, ew daxuyanî tenê ji bo ragihandinê ne. Minbic pir aram e. Hata zanîn got di heftê meha Bûrî de şandeyeke asteke bilind ya koalisyona navnetewî serdana herêmên şer kir li seranserî çemê Sacûrê û di wê serdanê de biryara zêdekirina hejmara hêzên taybet ên Amerîka hat dayîn. Di gera kamîreya dengê Amerîka de hat dîtin got hêzên taybet cihê xwe destnîşan dikin ta got hêzê xwe li wir bicî bikin. Ev der Bakurê Minbicê ye û gor em hatine vê devera hankê tenê çemê Sacûr di navbera hêzên meclisa leşkerî ya Minbicê û hêzê koalisyona li alîkî li aliyê din hêzê Mertala Firatê ne. Li vê devera hankê û gor ana şopînin hêzeke Amerîkî û hêza meclisa leşkerî ya Minbicê li vê derê dişopînin û li vir bicî dibin. Li gorî agahiyê destê me de got rojane hêza koalisyonê hêza Amerîkî di van devera de diçe û tê û vê derê dibin parastina hêza koalisyonê û meclisa leşkerî ya Minbicê de ye. Zana Umer dengê Amerîka ji navçeya Minbicê.